Merhaba, xêr hat, gelekî spas bo hatina we ser çavê. Ser çavê. Tam xêr hatin. Ji bo beşdariya we, ji bo em kirin mêvan, em spasiya xwe tînin ziman. Rastî wexta têkilî diyalog di nava me re hebe, me re kane hemû pirsgirêka çareser bike. Meselek em hevdû bibînin, em li hevdû godarî bikin û daxwazî derdê xwe em bînin ziman û em tev di vî karî bimeşînin. Ê em baş zanin ne hewcê em bibêjin yan em ciyakî welatparêz in. Gelê me gelekî welatparêz e. Herdem li siyaseta xwe, li xwe, li nasnama xwe, li zimanê xwe, li pêşeroja xwe herdem xwedî derketinin. Em vêya zanin û ji bo vî yawî jî em spasiya xwe tînin ziman. Lê belê îro xizmetek bajarekî heye. Rastî gerek me re vê bifikirin. Em dixwazin em ji hemû her kesî re xizmetê bikin. Yanî heqîqeten îro siyaseta me roj bi roj li kî derê kêmasî hebe, li kî derê gelê me di alîkariya me dike gerek em berî bidin ber çavê xwe û wê xizmetê bikin. Em vê jî zanin ew kesê dengê xwe didin me, bi siyasetê bi me re dimeşin, alîkariya me dikin, rastî jî tim mexdûr bûne. Dewletê ew mexdûr kirine. Em vê jî zanin. Yanî nek ji bo ku em tiştekî zêde bidin wan, ji ber mexdûriyeta wan gerek em bêtir alîkarî wan bin vê mexdûriyetê ji ortê rakin. Yanî wek heviyakê bînin holê, bînin ortê. Ê vay hevalê me jî di vê derê înşallah em divê vê carê Artuklu em ê bistînin. Em wer dibînin înşallah em ê bistînin. Û bajarê mezin jî rastî jî pir şifa me tune yî. Em divê em ê bistînin. Û em ê tev di ji bo bajarê xwe, ji bo însanê xwe, ji bo birayê xwe em ê xizmetê bikin. Em vê jî bibêjin rastî jî em partiya gelan in. Yanî gelê Suryanî jî, gelê Ereb jî her gel birayê me in. Em ê di xizmeta wan jî de bin. Yeter kî vê biratiyê bibînin. Em bi çavê bira li wan dinerin. Em dixwazin di vî welatî de ev kesê di vê axê de di Kurdistanê de jiyana xwe dikin hemû biratî û alîkarê hev bin. Lêk em zanin derdê me giş yek e. Tu dixwazî bira Ereb bi, tu dixwazî bira Kurd bi, tu dixwazî bira Suryanî bi, tu dixwazî bira Mihelmî bi, tu dixwazî bira Tat bi. Yanî wextek sîstemek însanî, sîstemek ji bo pêşeroja gelan, ji bo azadiyê, ji bo demokrasiyê ava nebe, em ê gişê mexdûr bibin. Kurd jî mexdûr bibe, Ereb jî mexdûr bibe, Suryanî jî mexdûr bibe. Lê em vê zanibin kî rojek dengê me bilind be, Em dengekî mezin di bajarê xwe de, di welatê xwe de em raya bistînin, dengê xwe zêde bikin. Em bawer in dewlet jî roj bi roj bi aqilekî nuh li va pirsgirêka binerin. Yanî ew zanin artık bi qeyûma tiştek safî nebû. Bi zulmê tiştek safî nabe, bi lêxistinê tiştek safî nabe, bi zîndana tiştek safî nabe. Îlahî di riya aşîtiyê de Carek din ew kesê desthilat yanî îqtîdar xwe di ber çava derbas bikin û ji bo pêşeroja hemû gelan siyasetek nû bînin. Wexta dengê me zêde be em welatê xwe em dengekî mezin derxin. Rastî jî em zanin kî îro siyasetek dimeşînin ev siyaseta çewt ew ê dest jê berdin hêdî hêdî ji bo diyalogê ji bo pirsgirêk û çareserkirinê Em dibêjin ev mecbûr in gava bavêjin. Ne giyanî dixwazin, mecbûr in bavêjin. Çunkî em dinerin Tirkiye dihere felaketê. Kurd jî, Tirk jî, Ereb jî roj bi roj dihere felaketek mezin. Birçîbûn, talankirin, şîdet bi her awayî roj bi roj yanî civak bi rastî jî tê helandin. Yanî ji ber vê ya şehredarî gelekî ji me re pêwîst e, muhîm e. Lê siyaseta a ji bo gelan, a ji bo siyaseta hemû Tirkiyek em karibin tesîra xwe bidin ser, yanî bandora xwe bidin ser, gerek yekîtiya me berfireh bibe, biratiya me berfireh bibe, alîkariya me berfireh bibe. Ji ber vî avî birayê min ê hêja îro was gelek dibînim gelek ciwan li vê derê ne. Em li xwe xwedî derkevin berî her tiştî. Li rixnê xwe xwedî derkevin, li zimanê xwe xwedî derkevin, li nasnama xwe xwedî derkevin û em jî vê sozê didin. Tek quruşekî belediyê Nakev bêrîka me. Em vê ya şeref sözî didin. Û şive tune Çi îmkanê me hebe, çi îmkanê belediya me hebe ji bo xizmeta millet em ê xerç bikin, em ê ser wî hayî bisekinin û rastî jî em gelekî kêfxweş in îro bi we re vê hevdîtinê dikin. Ez carek din bi dil û can we silav dikim, silav û rêz, silav û hurmet ji we re.